Rawîn Stêrk Nûçegihanê Rûdawê dê zanyariyan bide me. Rawîn dema te baş be tême cem te bizanin ka çawa behsa vê yekê têkirin. Hawar dembaş ya rast li nava Tirkiye roj bi roj rojev digore cana serê meriv gêj dibe merî nagêje bêka çawa xwe bigîne ev rojevên ku digoharin îsa niha jî careke din wisa lê hatiye hemû rojev serî heta binê em bêjin ku hevdîtina şanda dem partiyê digel Ocalan'a her wekî din meseleya çareseriya pirsa Kurd ku li nava Tirkiye dest pê kiriye her çi qasî weke پروسەیەکە وەکە هەنگاوێکە چارەسەری هینا نەهاتە بە ناوکردن jî li gorî ku em ji daxuyaniyên dem partîyan tê digihîjin ew êdî proseyeke hêdî hêdî ew berbidawiyê ver li gorî hinekan heta ku Trump nayê ser wezîfeya xwe çawa ku li cîhanê gelekî kêşe û arîşe mane hatina Trump li vê derê jî dibêjin heta wê çaxê wê tu gavên konkrêt neyne avêtin bes em dizanin ku ji gelek aliyên siyasî ve piştgirî hene çavê her kesî li CHP'yi bu ji ber ku MHP ew prose dabû dest pê kirin AK Partiyê ji xwe li pişta wê yekê Dem Partiyê di navê de ye CHP ew ê çi bibêje girîng bû daxuyaniya ewil ya ku ji serokê CHP'yê giştî Özgür Özel hatî daxuyaniyekê erêniye tenê hişyariyekê li xwe digire ew jî dibêje cihê ku ew kêşe lê bête çareserkirin meclîsa parlamentoyê û divê hemû gav jî bavayekî şeffaf û eşkere bêne avêtin raya giştî gav bi gav bête agahdar kirin İyi Parti li dijî vê proseyê derdikeve biborin bilî İyi Parti elbet Partiya Zafer ya Ümit Özdağ û çend partiyên din yên biçûk biçûk ku ji MHP'ye qut bûne ewana dijberiya vê yekê dikin wekî din em bêjin ku li nava Tirkiye hem li ser medyayê hem di nava civakê de hem li qada siyasetê piştgirî ji bo vê proseyê gelekî zêde ye her çi qasî ku nû jî dest pê kiribe di nava civakê de helbet wê hinekî demê bixwaze ji ber çi ji ber ku di demên hilbijartinan da li nava Tirkiye beriya hilbijartinan di bangeşeyên hilbijartinan da zimanê ku tê bikaranîn karê rojên îro jî piçkî zehmettir dike bo mînak gotarên Erdogan gotarên Bahçeli'yên wê demê ku beriya hilbijartinan anîbûn ziman niha di nava xelkî de weke nakokiyekê têne nirxandin Erdogan di gotarên xwe de digot Bahçeli di gotarên xwe de digot eger evana bi ser bikevin wate opozisyon CHP û Dem Partî bi ser bikevin wê Selahattin Demîrtaş serbest berdin wê Ocalan serbest berdin ew yek weke gefekê weke xetereyekê bi nav dikirin îro di nava civakê de beşek vê pirsê dikin dibêjin madem ku wê îro guftugû li ser berdana Ocalan bêne kirin ji bo ku Ocalan were parlamentoya jî serbest were berdan wê ew tişt bihata kirin boçe beriya hilbijartinan CHP Dem Partî yan jî opozisyon bi wê yekê dihata tewanbar kirin ku eger ewana bi ser kevin wê Demîrtaş serbest bête berdan lê her çi dibe bila bibe em dibînin ku dema ku Erdogan di nava tiştekî dibe AK Partî li pişta tiştekî be piştgirî ji bo yekê zêde ye hele di çareseriyeke weke pirsa Kurd ku MHP di navê de be pêşangiya wê yekê MHP bike û Dem Partî jî di nav de be piştgiriya wê yekê gelekî zêde ye em hem di meqale û kunciknivîsên rojnameyên de vê yekê dibînin hem li ser medyaya bi giştî li ser televîzyonan em dibînin ku hemû bername li ser vê mijarê têne çêkirin gotar li ser vê yekê têne nivîsandin bi giştî avayekî nerm avayekî erênî heye lê gelek meseleyên din hene ku xelkê ture dikin bo mînak hebûna koçberê penaberan bo mînak meseleya aborî ewana hinekî dikin ku di vê mijarê de ji piştgirî ji bo hikûmet û alîgirê wê MHP'yê piçkî din xelkxwanekî ragire lê tiştek ku xuya dibe di rojên pêş de ku daxuyaniyên konkrêt gavên konkrêt bêne avêtin piştgiriyeke gelekî zêde heye ji gelek aliyên siyasî ve jî hişyarî li ser wê yekê têne kirin ku gavên hesas bêne avêtin daxuyanî hesas bêne dayê Rawîn gelek spas bû te Rawîn Stêrk tu li gel me bûyî